Temaşevanên hêja em derbasî paytexta Tirkiye Anqere dibin. Wezîrê Bergiriyê Iraqê li Anqere ye. Hevkara min Nalîn Dirî li gel min e. Nalîn, Wezîrê Bergiriyê Iraqê li Anqere ye. Ev di demekî kurt de çendîn seredanên giring ên berpirsyarên herî bilind ê Iraqê bo Tirkiye pêk tên. Gelo di seredana Wezîrê Bergiriyê Iraqê de çi bername heye, hin hevdîtin pêk anîne? Agahdariyan ji te werbigirim Nalîn Ferm. Belê hate ragihandin ku Wezîrê Bergiriyê yê Iraqê li Enqereyê îro gihiştiye Enqerê sibê jî tê çaverêkirin li Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê bi Wezîrê Berevaniyê yê Tirkiyê Hulusi Akar re hevdîtinekê pêk bîne. Tê çaverêkirin di navbera her du wezîrên bergiriyê yên Iraq û Tirkiyê de ewlehî û seqamgiriya navçeyê bi taybetî di çarçoveya êrîş û tevgerên PKK'ê de vere axaftin, ewlehiya sînoran dîsa di çarçoveya êrîşên PKK'ê de dê vere gengeşekirin di navbera du wezîrên bergiriyê de. Em dikarin bêjin ku di eslê xwe de hefteya borî 16 meha Kanûnê de Wezîrê Karên Derve yê Iraqê Fuad Huseyîn bi hevmeqamê xwe yê Tirkiyê Mevlüt Çavuşoğlu re hevdîtinek pêk anîbû dîsa li Enqerê qasî du rojan seredanek pêk anîbû li Tirkiyê bû. Fuad Huseyîn jî di çarçoveya ev hevdîtinê de jî em dikarin bêjin ku ev meseleyane hatibûn axaftin hevdê meha Kanûnê de Mustafa El Kazimî Serokwezîrê Iraqê vek te jî amaje pê kirî li Enqerê bû bi Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re hevdîtinek pêk anîbûn wan jî em dikarin bêjin ku li ser banga Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ew hevdîtine jî pêk hatibû. Di her du hevdîtinan de jî weke tê zanîn di çarçoveya êrîş û tevgerên PKK'ê de ewlehî û seqamgiriya navçeyê, aramiya navçeyê hatibû gengeşekirin di navbera berpirsyarên yanî nûner û berpirsên Iraq û Tirkiyê de em dikarin bêjin ku her wiha bazirganî yek ji girîngtirîn mijarên ev hevdîtinan bû. Em dikarin bêjin li aliyê din têkiliyên du alî jî hatibûn gengeşekirin, geşedanên li navçeyê hatibûn axaftin. Mevlût Çavuşoğlu û Erdogan em dikarin bêjin ku Enqerê bi taybetî piştî van hevdîtinan yanî hevdîtinên bi Bexdayê re destnîşan bi zirarên PKK'ê ku digihîne navçeyê kiribûn bi girîngî em dikarin bêjin ku yanî amaje bi van yekane kiribûn bi amaje bi peymana Şingalê kiribûn bi girîngî em dikarin bêjin ku Mevlût Çavuşoğlu di daxuyaniyeke xwe de piştî ew hevdîtinê ragihandibû Yanî wiha gotibû, gotibû pkk herî gelek êrîş li Herêma Kurdistanê dike, dijminê Kurdan e beriya her tiştî çi ji destê me vere weke Tirkiyê bo tev yanî tevgerên li dijî pkk êrîşên pkk çi ji destê me vere em ê bikin bo seqamgiriya navçeyê. Mevlût Çavuşoğlu di daxuyaniya xwe de wiha gotibû her wiha Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di daxuyaniya xwe de piştî hevdîtina xwe ya bi Mustafa El Kazimî re gotibû, Têkiliyên Bexda û Enqerê bi awayekî neyînî bandorekê ji êrîşên PKK'ê dibînin. Tirkiye dê bo rawestandina van êrîşan çi ji destê vê ver bike. Dîsa ev yekê jî em dikarin bêjin ku Erdogan jî destnîşan bi vê yekê kiribû. Her wiha Mevlût Çavuşoglu gotibû Tirkiye bo rawestandina PKK'ê çi ji destê vê vere dê bike. Bazirganiya Hewlêr, Bexda û Enqerê jî her wiha heta hindî ku ji destê Tirkiyê tê dê vere bihêzkirin. Em ê hewl bidin ku bazirganiya sêalî di navbera Bexda, Enqere û Tirkiyê de Enqerê de em bihêztir bikin. Mevlût Çavuşoglu di daxuyaniya xwe de wiha gotibû, Her wiha piştî her du hevdîtinan jî berpirs û nûnerên Iraqê jî yên Enqerê jî amaje bi vê yekê kiribûn ku bi girîngî destnîşan kiribûn têkiliyên dualî dê verin bihêzkirin û ji niha pê ve Di navbera Enqere û Bexdayê de dê zêdetir hevdîtinên astên pile bilind de dê pêk werin. Di vê çarçoveyê de em dikarin bêjin ku wezîrên bergiriyê yên Tirkiye û Iraqê jî dê sibê tê çaverêkirin ku hevdîtinekê pêk bînin. Bêguman piştî ku ew hevdîtine di navbera Hulusi Akar û El Şemmarî de pêk tê, daxuyaniyek jî ji aliyê Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê ve dê were belavkirin. Bi zêdebûna agahiyan jî ji Enqerê veguhestinên me dê berdewam bin. Cemal. Belê, hevkara min Nalîn Dirî li ser seredana Cuma Înad Wezîrê Bergirî yê Iraqê bo Tirkiye û seredanên zêdeyê ku di navbêna Iraq û Tirkiyê de dema dawî de pêk tên ji Anqere li gel min.